دم خوش تماشوان و گهدارین هجاهم بخیر هاتنه باسی روش یا ایرو. د پیواژویا رفراندوم یا جبو گوهرین خالین دستوری و ترکیه پیوندین ترکیه لگل اوروپا در روشک آلوز دنه. لعالیین دن پیروزکرنین نوروزیین لباکر بخوره دنگ ودانین جور بجورانین حولی. لگور رایداران هدف د پیروزکرنان ده جی ججنک نتوی یا کرد زیدتر خو پیشاندانیم پارتایتی لدارخست. لگل چاونیری سیاسی نویسکار شرفخان زیری لسر وان مجارین روژوی تور آمیاد دوم در استودیو آمیاد دیاربکری هم دی قصه بکر. سروک همار و سروک وزیرین ترکیه دی یکی مهانیسانی دتین دیاربکری. این بری هاتن آوان پیامین بالکش گریدای پرسا کرد لباکوری کردستانی تین داین. دیگ جی دروشمین پارتیا مافو گشپیدانی اک پارتیل دیاربکری دتی خوندن. هر دنگی اره فاتحه خوندنک جبو شیخ سعید و هوالین ویه. گلو دهاتنا خویاد دیاربکری ده یلدرم اردوان دیهن پیامین نو بگهینن. د تور آمیا یکم ده ام دی لگل سروکی بری شاخا دیاربکری یه پارتیا مافو گشپیدانی و چاونیری سیاسی آیدن آلتاش استودیو آمیا دیاربکری به آخفن. برز آلتاچ دم باشم جبر دست پی بکن براستی هر دنگی اری دی ببی فاتحه خوندنک لسر رحی شیخ سعید افندی و هوالین. شب باش اجیج دیاربکر سلام و حرمتی خود بیجم. ایرو لدیاربکر پانکارتکی به آوی گوتنه کتگو دارخسته بود. Evvel Senabe Parti'ye tabi darkıstım. Evvel hali hazır partiye Diyarbakır yani Şaha Diyarbakır ve Bersife bir de daha başa. Yani evvel bejim le Türkiye sistema Türkiye jbuna me hamiye yani hem Kürda hem Türka hem Müslümana fikri van پیاموان فرقلینه جمله تماما پر پسکریکی مازن گرینگ در قصه پیشامه از سرناوی خو و سرناوی کمالانه خو دبیجیم که سیستما ترکیه گربره گوهرتنه ev sualak te persi ev ya parti bersubede ev daha baş be ama az karım via bejim ev sistem vere guhartine jbuna mağduriyeti beri Kürdaji Türkaji o hemü geli Türkiye ev inşallah bebe deriki fre deriki baş Keke aydın hun bukhani ziki partiya mafu geşepedani AK Parti dvi khatede hun fikirtkin kumela vejhi veke kumela ki neziki venate lqalemdan ve berpirsiyarti dinav şaha Diyarbakır'a AK Parti'ye de jikriye düve çerçevede. Rahmeti Şeyh Said Ribere Kurd bu. Daxwaza mafin revayin geli Kurd dikir. Gelo AK Parti de bersiva van daxwazan bide. Yani ezbiya beyjim AK Parti bazı saraylı Türkiye hükümeti hem buna Şeyh Saidci hem buna pişti Şeyh Said dersime zilane o hatta ne hazarun nehsadun not o hatta ne da hazaru didiya buna Kürdaji o buna gelidineji tiştek bir kanuni makezagone ek hakkı hukuki Kürdaji gelidineji tev haniye zaman o vakti ko hatiye gotiye em dve qoniye da dve hususiye da kemasiye devleti çibin em mecburun van kemasiya binin zaman o civi tijebikin jbuna vi edvejim peşemeda jbuna Kürdaji o jbuna herama me hamu yani deru doremeji sistema Türkiye ve gühartine şunda daha peşta, daha bir insani, daha bir demokratik, daha bir mahfi mirovan ama peşte herin. Ez dvi bavariye deme. Kakaydın partiya komariya gel CHP pişti rakirna ve pankarta gu emliser kısa dikin
نەراحەتیە خۆ نیشاندا دەبێژێ و شێخ سعید ڕێبەرەکی کورد بوو سەری لە دژی کۆمەرا تورکیە راکرد بوو دیارە تێ چاوەڕێکردن و نیژادپەرستên تورک jî li hember eviyekê helwestê diyar bikin. Bir rûrayê te divê babetê de çi ne? Yani ez bêjim îro CHP yani em bêjin ji 1923 hetanî îro ne ji bûna gelê Tirkiye ne ji bûna gelê Kürt peyamekî baş naniye ziman. Ji bûna wî jî pir peyamê wan fikrê wan pir me eleqedar nakin. Em Şeyh Said em li Tirkiye ji bûna gelê Kürt jî ji bûna Tirkiye jî rêberekî qenc yekî baş em dibînin. Ser navê xwe ez dibêjim. O em bêjin darketina wî jî li wextê ku 1925 da jî bê qanûniye lê ez dikarim ya bêjim CHP ne ji bûna Şeyh Said jî ne ji bûna Kurda jî ne ji bûna Tirka jî ti gotinekî baş nayne ziman nikare bîne ziman ancak ji bûna xwe ji bûna ew hêzê kûr ê ku dixwazin sadece ji bûna xwe Tirkiye bixwan Tirkiye ji bûna wan hebe ancak fikrê wan peyamê wan bîne ziman ji bûna wî jî pir em yani ser fikrê CHP jî bi rastî em pir ew nakin yani pir serê nasekinin yani. Birêz Altaj di axaftina xwe ya Dêrsimê de Serok Wezîr Binalî Yıldırım diyar kir ku gelek neheqî, gelek tade, gelek êş li ser vê erdê hatine jiyandin. Ev tade û êşê got li ser vê erdê hatine jiyandin em wana gelekî baş fêm dikin. û ên ku ev tade û êş bi vî milletî dane jiyandin li ber dîrokê wê bên darizandin. Ji vê tespîtê tu dikarî çi nirxandinê ji me re bikî? Binalî Yıldırım gelo ev êşa ku li heremê hatî jiyandin û darizandina wan kesê ku ev êşdanê jiyandin. Bi çi derî wê vekê ku ev gel xwe rehettir hîs bikî? Yani evî gotinê beriya wî gotinê ez vê bêjim 2005 da Serok Komar ew çax Serok Wezîr bû li qada Diyarbekir ji vî gotinê daha gotinê girîng got. Yani got dewletekî ku mezin be, dewletekî ku em bêjin dikaribe bi gelê xwe re di nava aramîkî de jiyana xwe berdewam bike mecbûr e ku paş da yani em bêjin beriya ku em bêjin hukuksizî, haksizîkî ku çêbûbe gelê jî qebûl bike. Ji bûna wî mesela Kurdî, mesela Kurda meselekî devletê ye em ji bûna vê mesele hel bikin çi icap dike em ê bikin. O dûwî da jî hetanî îro polîtikaya AK Partiye ji bûna mesela Kurda ji holê rabe gelê me neyên kuştinê, gencê me neyên kuştinê em bêjin li vê derê bi aramî em pêş de herin pir gavê mezin avêtiye. Tiştê ku Serok Wezîr jî dibêje em bêjin gotinê Serok Komar tasdîq dike. Dibêje ki rast li vê heremê gel pir êş kişandine, pir derda kişandine. Ji bûna vê êşê o derdê ê ku haniye serê vî gelê jî polîtikaya CHP ye. Yani ev ye belli ye. Yani ökî devede tine. Kuşkekî tartışmakî tine. Ji bûna tarih ji bûna vê ev CHP jî endamê CHP jî wan bêjin serokê CHP jî bi vê fikrê wan bi vê neheqiyê wan ev ê yaz bike ew bîne ziman em jî daxwazin ku tarîx jî û îro jî em heqsiziya ku CHP haniye serê vî gelê li her horê, li her qadê, li her platformê were ziman çimkî evî bedela mezin evî gelê vî heremê daye. Bi ji bo çi daye? Ji bûna polîtikaya ku tev bi çanda xwe, bi jiyana xwe, bi zimanê xwe tev însan bibin yek. Ama ev ya li goriya qanûna Rabbil Alemin jî û li ê însaniyetî jî ne mümkün e. Ev ya bi zorî dixwastin bikin. Îro jî
evya hem serok komarji hem serok vezirji le her platformu tinin zaman. Belê kek aydin evya jî tişkî baş e. Tişkî baş e. van daxuyaniyên ku hatî dayîn û tê jî te formüle kirî, mirov dikarê li hêviyê bê. Li Diyarbekirê serokkomar, serokwezîr hin peyamên nû bigihînin herêma Kurd bigihîne Diyarbekirê. Yani yekê Nîsanê da roja êvara Laadê em bêjin hefta pêşiya me serokkomar, serokwezîr êverin Diyarbekir. Evya hatina evya pazde emin ez wisa bawerim cara pazdeyek tê Diyarbekir. Her carekî ku hatiye peyamê nû û ji bina meselê herema me, ji bina Kurda, ji bina aboriya me, ji bina aramiya me fikrê nû, peyamê nû gotine. Ez bawerim li Diyarbekir cardinê ji bina pêşeroja me evê pir gotinê xweş û baş qenc ev bêje. Çimkî serokkomar jî, serokwezîr jî baş zanin û dixwazin ji mina Tirkiye pêş te here ev mesela Kurd gere hel bibe. Yani kuştin li Tirkiye çê nebe. O em bêjin ji 2002 hetanî îro jî ji bûna vêya jî pir gavê mezin avête. Gere em vêya jî bibînin. Jîro pêva jî cardinê ji bûna ev mesela hel bibe ji holê rabe. Ez bawerim yekê Nîsanê da li qada Diyarbekir meaxeq evê gotinê baş, qenc divê xusûsê de bînin ziman. Ez ji bûna Tirkiye jî, ji bûna herema me jî û ji bûna derûdorê me jî yani Sûriyê jî, Iraqê jî, Kurdistana Iraqê jî ez pêşerojê da pir baş dibînim. O ez bawerim bi aramiya me û aboriya me pir pêş tevê here. Kek aydin pêvajoya çareseriyê li Tirkiye li Bakurê Kurdistanê qediya ye bes. Hin bir û ra hene û bi taybetî jî di vê pêvajoya referandumê de tê çaverê kirin ku mümkün e pêvajoyekî çareseriyê bi formên nû li Tirkiye ji bo çareserkirina pirsa Kurd dest pê bikin. Wekî komelejî kar û xebatekî wê berfereh di vê çerçeveyê de heye. Gelo hin agahdariya we di vê babetê de heye. Yani ez vê bêjim serokkomar Recep Tayyip Erdoğan di her gotinê xwe da eviya dibêje. Dibêje ki me pêvajoya çareseriyê kiriye dolabê. Yani ev dolap mena wî çi ye? Elgoriya xwe, fikrê xwe, peyamê xwe dibêjim. Ku ji bûna xirane be, ji bûna pêşerojê de em dikarbin cardinê, ji bûna evê çareserî em formülekî nû bibînin û pêş da em vê çareserîkî bibînin. Ji bûna wî eviya di dolabê de ye. Ez bawerim pêş da ji bûna pêvajoya çareseriyê hikûmeta Tirkiye û serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan bi vê politika wê berê jî em didin berçavê xwe. Pêşerojê da meheqeq evê çözümekî yani pêvajoyê da çareseriyekî nû evê meheqeq bînin ziman û ji bûna ev çareserî ji bûna Tirkiye tenê nîne. Ji bûna awê ku me yani herema Kurdistana Iraqê jî û Sûriye derûdorê me jî bi aramiya me re ew ê pir meselekî girîng ew bîne yani pir girîng e yani eviya meheqeq ew ê çareserîkî bibîne. Çünkü di her platformê da di her civînê da serokkomar bi zimanê xwe, bi fikrê xwe, peyamê xwe tîne ziman ji xwe. Dibêje ki ev çareserî ji bûna Tirkiye jî û ji bûna herema Orta Doğû rojhilata navî hemû pir girîng e. Yani di vê fikrê de ye. Ê ku di vî fikrê da be pêşerojê de jî ji bûna vê çareserîkî bibîne meaxeq evê gavekî bavêje. Tabii evya sadece ji bûna yani ev çareserî bi serokkomar tenê bi Tirkiye tenê jî nabe. Yani em gelê Kurd gere di vê xusûsê da em jî alîkarî bikin û ji bûna yekbûna Tirkiye, ji bûna aramiya Tirkiye, ji bûna gelê Kurd, ji bûna gelê Tirk hemû em tev alîkarî bikin ku ji bûna ev xweyn
o ve katli ve kuştuni jnava medderi Belê kekê aydin nihalê Bakurê Kurdistanê pêvajoyekî gelekî aloz û wekî te diyar kirî bi xwîn, bi nexweşî êgo derbas dibe hebû. Bi hatina serokê Herêma Kurdistanê ya li Tirkiyeyê berî demeka Kurd, ala Kurdistanê li ser belafirgeha Atatürk paşî ya Esenboga hatî rakirin. Ev yek di medya Tirkiyeyê de gelekî hate gengeşekirin. Hatta daha yani ji gelek aliyan ve bi awayekî pozitif jî hate nirxandin. Evê yekî wisa wekî ümîdekî wekî çirîskekê danîşandan got dikare AK Partî li gora hin şirovekaran bi niyaze di vê pêvajoya referandumê û piştî wê jî pêvajoya çareseriyê bi formuna nû bidê destpêkirin. Yani ez vê bêjim ev ala Kürdistanê li Tirkiyeyê em bêjin kek Mesut Barzanî hat Tirkiyeyê darket di çend heb civîna hat holê yani ev ya tev çiqas hinkî jê xweş xeber didin, hinkî jê nexweş xeber didin. Ev ku jê nexweş xeber din, ji xwe fikrê wan peyamê wan berê jî me zanibû. Ama li vê derê tiştê girîng hikûmeta Tirkiye, Serokkomarê Tirkiye ji 2013 da tîsa kek Mesut Barzanî gava hatibû Diyarbekir ew çax gava got Kurdistana Iraqê serokê Kurdistana Iraqê kek Mesut Barzanî ew çax ji ev fikr û peyam hatin ziman li Tirkiye muhalefeta Tirkiye got ev çi îşe ev ya ji ku da derket tişkî wan qebûl nakin Serokkomar ew çax jî got ev ya li goriya Kanunê Iraqê û li sîstema Iraqê ev ya Kurdistana Iraqê bi vî navê tê naskirinê em jî bi vî navê nas dikin. Ala wî jî, zimanê wî jî, kültura wî jî, aboriya wî jî li goriya wî gerem bi wan hereket bikin, tevger bibin. O îro jî di vê xusûsê da gavekî paş nabêjin, gavê pêş dabêjin. Yani ev ya ji bûna me pêşeroja me jî ümîdekî mezin e. Em dibêjin ji bûna pêvajoya çareseriyê jî, ji bûna mesela Kurdî jî, Kurda jî, em bêjin ji bûna mesela Sûriye jî, Iraqê jî, Tirkiye li Kurda piskirêk nabîne. Yani piskirêk qebûl nake. Dibêje ki ev bi zimanê wan, bi kültura wan, bi dewleta wan, bi her awî em bi wan re têkiliyê xwe em ê berdewam bikin. Ev ya tişkî pir girîng e, tişkî baş e. Çiqas ev ya hikûmeta Tirkiye o Serokkomar, Serokvezîrê Tirkiye ev ya bînin ziman jî li nav Tirkiye jî û derweyê Tirkiye jî. Ê ji vê fikrê, ê ji vê peyamê rehatsizin, qebûl nakin, naxwazin hikûmeta Tirkiye, dewleta Tirkiye bi Kurdara têkiliyê baş bikin. Ev ya li her platformê tengasî derdikin pêşa me, muhalefet dikin. Ev ya gerem em ji vêya ew nebin yani em jî gere rehatsiz nebin. Çünkü evana naxwazin hikûmeta Tirkiye û dewleta Tirkiye bi Kurdara em bêjin Sûriye jî, Iraqê jî, nav Tirkiye jî devleta Türkiye, hükümeta Türkiye baş bevdura bimeşin. Ji bûna wê ana halê hazır li Türkiye Partiya Dadûgeşê Peydan, Serokvezîr, Serokkomar têkiliyê wî hem Kurdistana Iraqê jî û Sûriye jî em bêjin Türkiye jî. Her daim ji bûna Kurda tiştê baş, tiştê qenç dixwazin. Ji bûna wî jî ev muhalefeta Türkiye tiştê ku te jî anî ziman rahatsizliğe wan pir nayên berçavê. Belê rastiya Kurd li Tirkiyeyê li gor sîstema Tirkiyeyê gerem behsa pirsa Kurd li Tirkiyeyê li Bakurê Kurdistanê bigirin rastiya Kurd ev 100 sala nehatiye pejirandin. Ev guherîna sîstemê gelo dikarê nexşeriyek nû ji bo çareseriya pirsa Kurd li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye jî veke. Yani ez vê dikarim pir bînim ziman yani ev ya pir tişkî girîng e. Not sale sistema Türkiye, sistema parlamenterizmi ji bûna gelê yani miserê programê de jî got ji bûna gelê Türk jî, ji bûna gelê Kürt jî. O bisilman jî, ne bisilman jî. Tişkî baş qenc nekiriye. Tiştê ku not sale
tişkî qenc nekiriye şunda ev guhartina sistemi ji buna Kurda jî, ji buna Tirka jî, ji buna herema me hemû jî gelê me em bêjin hemû pir tişkî ew baş be. Çima? Çimkî em vêya dibêjin sistema Türkiye gava ku ava biye herkesî bîne hevdû kabul kiriye. Ve herkes zimanevî, em bêjin kültura wî, çanda wî bîne hev be. Îro guhartina sistemê not sal berê tiştê ku hatine ziman guhartina wî ye aslında. Gere em biya baş zanibin. Yani be her awayê be aborî jî be aramî jî gelê Türkiye ji buna pêş te here sistema Türkiye gere were guhartinê. Çima? Çünkü ev sistema berê ji xwe me paş te biriye, me pêş te nebiriye. Ê ku li Türkiye zimanê Kurda em bêjin çanda Kurda, jiyana Kurda red kiriye, inkar kiriye, ê Kurda asimilasyon kiriye ev sisteme. Gava ev sistem were guhartinê evana tevş para dibînin. Pêş ta tiştê nû, tiştê qenc, tiştê baş evê derin pêşiya me. O ji bina pêvajoya çareseriyê jî tiştê nû evê muhakkak guhartina sistemê şunda verin derin pêşiya me. Ev jî ji buna me ümidekî mezin e. Ve çünkü ev sistema Türkiye hali hazır mesela Kürdî devjê berdin tehebekî mesele hel nekiriye. Yani Türkiye hatani beriya 2010 gelê Türkiye hemû bi hêzê kur û bi vesayetê hatin îdare kirinê. Ev guhartin şunda ancak ev gelê Türkiye bi xwe, bi hikûmeta xwe, bi parlamentoya xwe, bi aboriya xwe, bi aramiya xwe pêş te here. û ev ji buna awê ku min got yani ev sadece ji buna Türkiye tenê na, ji buna Iraqê jî, ji buna Sûriyê jî, ji buna Rojhilata Navî jî û ji buna gelê mazlum û mağdurê dunyayê hemû tişkî ev inşallah ev baş. Belê kek aydin ez werme ser pirsekê ku gelekî di qedar û şembêriya Kurdî de jî tê gengeşekirin, tê münaqeşekirin ev pirs. Gelo guherîna sistemê ber bi sistema serokatî ve dê li Türkiye sistemê zêdetir sentralize bike yan desentralize bike di qadên heremî de mav dê zêdetir bibin divê babetê de ger ez nirxandinên te bikirim. Yani ez vêya dikarim bînim ziman ev guhartina sistemê di alî demokrasî de jî, di alî mafê mirova de jî û em bêjin di alî her awayê de jî ji sistema berê ew ê daha çêtir be. Ew ê daha qenc be, daha baş be. Îro çiqas her tînin ziman jî pêşa rojê da sistema nû ê ku ana ev herin referandumê 16 Nîsanê em bêjin li Türkiye dibe sistemekî yekemîn dibe em bêjin weka dîktatorya sistemekî ew ê derê meydanê holê ev ya tişkî rast nîne. Hetanî îro li Türkiye parlamento û hikûmet di nava hev dabiye û ji buna ku nava hev dabiye jî meselê Türkiye hel nebûne. Îro guhartina sistemê şunda parlamento hikûmet gava ku ji hevdû biqetin şunda daha pir ew herkes yani parlamento jî hikûmet jî bi karê xwe bi şixulê xwe ji Türkiye re xizmet bikin. Gere em ya li ser spekülasyona em tevger nebin. Em li ser rastiyê ev guhartina makazagonê çiqas girîng e em ya nava xwe de bînin ziman. Ev ya mesela partîkî ya da em bêjin ji buna mervekî degiş nabe nayê guhartinê. Ev ya ji buna gelê Türkiye hemû tê guhartinê. Ji buna Kurda tenê nayê guhartinê. Ji buna Türkan tenê nayê guhartinê. Ji buna Bisilmana tenê nayê guhartinê. Ev ya ji buna gelê me hemû tê guhartinê. Çima em vêya dibêjin ji buna Erdoğan tê guhartinê ya jî ji buna AK Parti tê guhartinê. Ji xwe serok komar li Türkiye 15 sal Türkiye hikûmetê serok wezîrê serok komar e. Ku ev sistem pir baş be çima hetanî îro Kurda, Bisilmana em bêjin gelê dinê ji vê sistemê
mağdur buna. Çima avka me zirar ditiye, çima avka geleme hatine küştüne, çima avka ser me zordari kirine. Demek ev sistem hatta ne iro jibuna me tişki baş nekiriye. Jibuna guhartına ve sisteme jî em be komalayın xoji em be mirovati jî be her ava jî tiştek şxolê xwe xebatê xwe em ê bikin. Em zanin peşerojê de Aydın Alçat serokê peşerojê de ev jibuna Tirka jî jibuna mehemiye jî pir baş e. Belê gelekî spas birêz Aydın Alçat serokê Şaxa Diyarbekirê Partiya Dad û Geşepêdanê berê û çavniyerê siyasî û stûdiyamê Diyarbekirê Tirk Temaşevanên hêja piştî navbeyne Kurd her li stûdiyamê Diyarbekirê em dê li gel çavniyerê siyasî û nivîskar Şerefxan Zîrî li ser peywendiyên alûz nihayên Tirkiye li gel Ewropayê û karvedanên Newrozê li Bakurê Kurdistanê. Carek din silav temaşevan û guhdarên hêja. Em her li Diyarbekirê dimînin li gel nivîskar û şirovekarê siyasî Şerefxan Zîrî li ser peywendiyên Tirkiye li gel Ewropayê her wiha karvedanên Newrozê li Bakurê Kurdistanê bigirine destan. Birêz Cizîrî silav ez ji wir dest pê bikim. Tirkiye di nav aloziyekî dijwar li gel Ewropa de ye niha di vê pêvajoya referendumê de jaliyê Tirkiye ve Ewropa bi nazîzm û faşîzmê ve hate sûcbar kirin û ji aliyê Ewropayê ve ev yek gelekî bi awayekî nexweş nerehet hate helsengandin. Ewropa destnîşan kir got Tirkiye diyar e têgehên nasîzmê û faşîzmê baş fêm nakê. İvaret bixêr keke Cemal. Yani pêwendiyê Tirkiye û Ewropa ji berê de bi problemin. Yani di nav wa de hergav problem hene, alozî hene. Ji roja got Tirkî yani daxwaziya endametiya xwe da Yekîtiya Ewropa heta niha di nav wa de pirsgirêk çêbûne. Mere dikare va pirsgirêka wilo Kurd bêje mesela em bêjin derbê leşkerî çêbûne. Eskera bi darê zorê bi devê tivingê dest danîne ser desthilatdariya siyasî. Ev yek mesele bûye pirsgirêkek. Pirsgirêkekî dinî asasî yek jî a Kurda ye li Tirkiye. Yani pirsgirêka Kurda bi şiklekî gerdûnî, bi şiklekî demokratîk, bi şiklekî got merod dikaribe mafê navnetewî de qebûl bike nehatiye çareserkirin li Tirkiye. û gelek tiştê dî hene. Îca diva ev gotinê got ji hev re dibêjin yani ez şîk zêde nabînim ez wilo li ser wana zêde kûr bibim yani heger nazîzm be heger faşîzm be ev têgehên gol ji bo hinek demên Ewropî tên bikaranîn. Divan dema jî de çi bûye? Yani mesela dema Hitler'de nazizm tegotin ta'da gelek Yahudiya hatiye, muhalefeti hatiye, komünista hatiye, çapa hatiye و لگلک انسانی دن هاتیه جبروی دمکی مرود دکاره بیجه دمکی گو تعده لکسی مخالف دهات کرن فاشیزم جی کم زده تشتکی و های فلسفیک دولتیه فاشیزم ایجا ایرو تشتگو رود دن از دکارم بیجم هر دو آلی جی براستین حقیل هفت کن yani نها وقتا گو ام بیجن ترکیه ji Avrupaya re, ji Partiya Avrupa re bibêje ya jî serokê ware, ji serokwezîrê ware bibêje hûn nazî ne, hûn faşî ne, yani ew jî wê bêjin tu kemalîstî. Ma yani dema got Mustafa Kemal pêwendiyê wî biva ev demê got em dihejmêrin û ya jî îlhama got ji wir girtiye eşkere ye lê hatiye kolandin. Herkes jî kêm zêde dizane got mesela Mustafa Kemal jî gelekî bin tesîra wa de bû. Ê wî çaxî bera Tirkiye li xwe vegere لخو وگره و ببیجه والا ایمجی دم کلو دم گلک تعده لکردا کر لمخالفا کر لدیندارا کر ولگلک انسانی دی کرن yani دور ده نزانم از بيجم مرو نكوه و كرد مرو نكوه ناو وي او قرقشونا گود ناو واده باشتر دبه لی نزانم yani چما ve mesele avqasa rojevi de dehilin miji baştır. Bele kek Şerefxan her vaha jaliye din ve de nevisa xoy îro de Rojnameya herî nêzîka desthilatê berpirsiyarê wênayê İbrahim Karagül destnîşand kê dibêje ku Ewropa niha bûye tehdîdek li ser Tirkiyeyê heta hin senaryoyên guherîna desthilatê dike.
جبر کو تو لأوروپای ده پارتین أوروپایی ده بسالا تبر پرسیاری جکر قالوا جالي أوروبا لتركيا براستي أوروبا مترسية ك لسر تركيا ودسلاتا تركيا او روزنامه‌وانی گوت انسانێکی ez gelek carî meqaleyê wîna nivîsê wîna ez dixwînim insanekî gelek tişta mübalağa dinivîsîne yani heger wiha be heger bi rastî wiha be Tirkiye di Konseya Ewropa de ye Tirkiye yek ji wa ew welatê got di nav NATO de helî alî leşkerî de helî xurt e Tirkiye danûstandinê wa bi em bêjin bi hinek yani sermaya Avrupî re gelekî xurt e ê Fransız ê Alman ez ji te re bêjim ê İngiltere ê Ingilistanê yani wexta got bi rastî wiha baya yani we got ew dibêjin got dixwazin biguherin me hema bi gotina wa bi çikê çê nabe jî Tirkî divê xwe jî li xwe bizîvire li xwe bizîvire û ji xwe bipirse ka ez kêmasiyet ku de dikim ez nabêjim tiştê got Ewropî dibêjin hemir rastin na gelek tiştê şaş jî hene tiştê xelet jî hene yani ew di hinek jî İslamofobî di nav wa de heye tiştê nerastin mesela di jî İslamiyetê û di jî gelek ev welatê got koçberî wê de kirine ew aqaliyetê got hene ez ter bêjim biyaniyê got li wir hene yani bi gelek tişta dijayetiyê dikin bes ez nizanim yani çi qasî destwerdan dikin got mesela hikûmeta Tirkî bê guhertin ya jî ew hikûmet bê fonksiyon bimîne ya jî nikaribe hilbijartina xwe ya jî wezîfê xwe bicîbîne Ewropî hemû bi hikûmeta Erdogan re û bi serokkomar Erdogan re gelekî heta berîn ha mehkê jî elaqatê wa gelekî baş bûn yani ev çi ez çi dibêjim şerê got yani naverok tê de tunel ser çi şer tê kirin yani belê hin alî dibêjin ku ev yek kek şerefxan hin alî dibêjin ku ev yek ji bo referandumê ye ev aloziyê got derdikevin wekî yani sistemekî got yek bikar bênê vê yekê ji bo got dengê xwe xurttir bike heta di aloziyên di navbêhna Hollanda û Tirkiyeyê de wisa hate destnîşankirin ku hem Serokwezîrê Tirkiye Serokwezîrê Hollandayê hem jî Serokkomarê Tirkiyeyê ji vê aloziyê bi qezenc derketine. Yani ew tiştekî rast e yani ev çi qase carna jî xuya got çi qas zewrandin çêbibe yani gelekî wilo em bêjin ji bedêla aqil ji bedêla helwestê exlaqî mesela bêtir hest derkevin pêş rast e wî çaxî hem mesela bêjin hilbijartina li Hollanda merev dibîne got ew Gert Wilders heye jî ew ê got serokê Partiya Azadiyê ye li wê dike ew ê got ji war dibêjin cirnexweş ya jî populîst ya jî tiştê din ewana paş de çûn ewana zêde rayê xwe bilind nekirin bes ew partiya got hikûmetê de bû ewana hinekî yani ciyê xwe muhefeze kirin lê tu bike nekê mesela em bêjin li miqabilî Tirkiye we got gava dî hinekî tiştin xwest ez bêjim merov Kurtî dibêje tu zanî yani ew îslamofobiya rastiyek e li dijî Tirka di hişmendiya Ewropî de gelek tişt hene yani heta merov dikare bêje mesela miqabilî Tirka necatperestîkî jî heye ev jî neheqiyek e li Ewropa lê wexta got tê mesela bazirganiyê tê mesela em bêjin mesela leşkeriyê û dîplomasî û gelek tiştê din li hev dikin lê îro di hilbijartinekê de yani ji bo çend rayê zêde bistînin yani her du alî jî neheqiya dikin we got gava dî min xwest ez bêjim yani ji bo hilbijartinekê merov ev qase tohmetê mezin ya jî sûcdariyê mezin naxestûyê hevdû yani faşîzm nazîzm ya jî gelek tiştê din ya jî em bêjin dijminê filan tiştî biçekî gotinin ez nizanim ne gelkî zêde ciyê xwe de ez wana dibînim bes demkiye wê xelas be yani ev niha piştî referandum xelas be biraya min wê dîsal hev rûnên wê ji hev re tişna bibêjin û Tirkî û Ewropa ji alîkî de muhtacî hevin keku niha tu bixwe zanî kekê Cemal li Almanya û li gelek welatê Ewropa yani hem Kurdin Tirkin Erebin gelek însanê dî hene yani di jiyana Ewropî de gelekî fonksiyonekî mezin dilîzin yani wexta ew nebin wê gelekî tiştê Ewropa li paş kevin çawa mesela ez dikarim bi Kurtî ji te re bêjim mesela ew piramîda çi dibêjin Emir jê re dibêjin yani hejmara însanê got emrê wa zêde bûye û ê ciwan di nav wa de gelekî cudabûne gelek mezin heye îca mesela ev kesê got ji vir dirin ji welatê wek ê got me niha qala wa kir ew bêtir nüfusekî ciwan e
yani dikarin bixebitin, dikarin mesela bikin go endüstri bizîvre, dikarin bikin go jiyana civatê bêtir dînamîk bibe. Ji ber wê yekê jî ez dibêjim ihtiyaciya wa hewcedariya wa bi hev heye. Hebikî niha mero dikare bêje yani lîskekî ji bo tribûnê ez wiha dibêjim. Lê hinek jê jî hene yani hem dijminatiye bi Ewropa re dikin û hinek Ewropî jî hene dijminatiye bi Tirkiye re û bi welatê şerqê re piranî yani bi wa re dikin. Mehema dikin wek yani em bêjin evê tundrev İslami wana. Lê ne wilo ye yani mesela insanê got ji vana êş dîtine hema kesî wek Kurda êş ji alî Daişê de kî dîtiye ma? Belê kek şerefan em derbasî Tirkiye bi xwe bibin û niha pêvajiya Gulbur derbas dibin. Îro li Diyarbekirê şaxa Diyarbekirê ya AK Partiye ya Partiya Dad û Geşepêdanê pankartekî girêdayî referandumê hilda divê pankartê de dinivîsînê bêjin erê ew erê Fatiha xwendinek li ser rihê Şêx Saîd û hevalên wî ye. Ev yek di tarîxa siyaseta Tirkiyeyê de wek ya partiyekî Tirk yekem care jî belkî tê jiyandin. Mesaja wê yekê çi ye? Tu çawa dixwînî wê ne? Wallah keko wextê got ez va tiştê wilo dibihîzim yani ez bixwe rehmetê li mezelê Şêx Saîd tînim. Şêx Saîd serkirdeyekî Kurda bû. Doza Kurd û Kurdistanê dikir. Yani îro eleqa referandumê bi vê meselê çi heye ez nizanim. Di wî alî de ez dikarim vê ji te re bêjim yani li partiyê li Tirkiye heta Kurda bixwe jî hinek partiye Kurda jî yani kulturekî gelek xerab girtine. Heta ji watê her tiştî ez dibêjim ha bine exlaqî, siyasî her tiştî ji bona berjewendiyê partiyê xwe bikartînin. Niha gora ez bawerim got Şêx Saîd di gora xwe de ev tişt bibîsta belkî raba û gopalê xwe jî destê xwe xista û berda dû va kesê hanê. Ev kesê got wiha dibêjin. Yani çi eleqa referandumê û yekî wek serkirdeyekî Kurdayî got mesela bi rûmete di nav Kurda de û xebat di emrê xwe bihirî de mesela di emrê xwe derbasbûyî de îxtiyariya xwe de di kalbûna xwe de ew qesa xizmet ji Kurda re kiriye tirabê wîna bikî aletekî ji bo referandumê ez tiştekî exlaqî nabînim ne di ciyê xwe de ye lê ev jî îşareteke amaceyeke got mesela li partiyê li Tirkiyê gelekî her tiştî ji bo menfaetê partiyê xwe bikartînin. Erê ya na ez ew îşê kî li gora xwe çi dibêje bera bêje bes eleqayê Fatiha li ser ruhê Şêx Saîd nayê xwendin Şêx Saîd Kurd û Kurdistanî difikirî ne eleqayê bi referandumê tune bû. Kek Şerefxan her wiha te behsa wê kir ku mirov hin bûyeran ji bo partiyatiya xwe li Bakurê Kurdistanê jî bikartînê. Newrozê got li Bakurê Kurdistanê pêktin ku cejna netewî ya gelê Kurd e. Bê sembolên Kurdî, bê naverokeka Kurdistanî, pîrozkirina wî na çend dikarê bibe bersevek ji hêvî û daxwazê gelê Kurd re got dixwaze Newroza xwe millî pîroz bike. Keko Newroza got vê dawiyê çêbû tu zanê li hinek devera qedexe bû. Mesela Nisêbînê qedexe bû nehiştin got Newroz bêkirin. A Diyarbekirê jî we got te kerem kir gelek ji alî kurdîtiyê de zeîf bû. Yani ez dikarim vê nabêjim kekê Cemal ev xeletikî gelek mezin e wexta got mero Newrozê tenê bike ya partiyekê bike ya ez ê bêjim grûbekê. Newroz a Kurda ye netewî ye. Divê Kurd bi hev re Newrozê pîroz bikin. Tu ji çi partiyê bê, tu ji çi fikrê siyasî bê, tu ateîst bê, tu demokrat bê, tu rast bê, tu çep bê, divê em roja Newrozê garibin li hevdû bibanin, derdê hevdû guhdar bikin, hevdû bipesînînin û xeta xwe netewî ku Newroz yek ji wa nirxa ye wêna bilind bikin. Lê got tu bikî armancê partiyekê û daxî sloganê partiyekê biraya min neheqiya helî mezin bero li Newrozê û li nirxê Newrozê dike. Ji ber ku li Başûrê Kurdistanê jî di medya Başûrê Kurdistanê jî hatin nirxandin her wiha di aliyê sosyal medyayê de jî gelek rewşenbirên Kurdan ev yekanîne ziman ku Newroza yan jî ew xwe pêşandana HDP got li Diyarbekirê kirî wekî bi navê Newrozê pêkanî lê xwepêşandana HDP bûye. Yani ew wilo ye kekê Cemal min e niha heger bi rastî niyet paqij bê gerek wî çaxî HDP, BDP navê wa çi dibe bela bibe gerek wana bi partiyê dinî Kurda re, bi temsîlciyê dinî Kurda re,
bi komîtekî hevbeş çêkirina û hemû Kurda xwe di Newroza Diyarbekir de bidîta. Lê mixabin Newroz niha bûye aletek bûye em bêjin sahayek got mesela hinek sloganên siyasî hinek berdevkê siyasî hinek insanê got mebsalal wa guhdarî kiriye û tiştekî cidî negotine dîsa derkevin ser dika û quretiyê got psala kirine dîsa tekrar bikin. Yani niha heyfa Newrozê ye heyfa pirsa Kurdî ye got têk heve wilo astekî gelek nizm divê wek insanê Kurd perwer divê mero dengekî bilind vêna şermezar bike bêje ev cejna Kurda ye a Kurdistanê ye gerek wê rojê em li hev bibanin ne got me hevdû li derve bihêlin ama got tu bêjî ez ê çêkim û bera herkes bide dû me bi min re bê kes nake vî îşî yani wexta got wiha be divê mero bi hev re bikaribe Newrozê wek em bêjin ciyekî got Kurd û Kurdistan lê tê ziman hestê kurdawarî tê derdikevin mero bîne ala Kurdî gerek tê de hebe gerek daxwazê Kurd û Kurdistaniya tê de hebin gerek du wir de Kurd karibin nêzîkî hev bibin hevdû guhdar bikin ne got mero Newrozê bike aletek got mero êrişî mesela em bêjin hinek di mesela de başûrê Kurdistanê bike ya jî li deverê dî bike gerek mero hem hedê xwe zanibe û hem jî Newrozê ji xwe re neke aletekî biçûk basît siyaset ji bo çend raya ya ji bo çend guhenekî sa xwe tetmîn bikin. Birêz Cizîrî ez werme pirsa xwe dawî ev nirxandin û ev şîroveyên got te jî formûlekirî dikarin bibin pêşniyarek ji yani biraderên HDP re BDP re got ew naxwazibin bikin vê yekê ew partiyên din ên ku Kurdistaniyet neteweyîbûn ji xwe re kirina al di Newrozekî pêşiya me de bi rastî bi naverokeka cejneke neteweyî Newrozê pîroz bikin. Ez hêvî dikim got wilo be û ez hêvî dikim li başûrê Kurdistanê jî rojave jî tu zanî bê çawakirin kekê yanî nehiştin got Newroz xweşik bê pîrozkirin û yanî divir de ême ez dixwazim şiyariyekê bidim Kurda tevayî partiyê siyasî jî heger bi rastî em Kurd bin heger em ê ser xeta Kurd û Kurdistanê bimeşin divê pêşî em li xwe vegerin em li hevdû bibanin em hevdû bipesinînin em hevdû piştgirtiya hevdû bikin ne got em dijminatiya hevdû bikin ê min ez dibêjim gerek Newroz firsetek wiha be got em bên cem hev û em karibin li derdê hevdû guhdar bikin em bibin şirîkê êşê hevdû ne got em hevdû tohmetbar bikin û hevdû li dervî ma ev civat na Kurdayê ma gerek Kurd hevdû bibanin rojek wiha gerek li hev werin însanê got ji hev xeyîdî be jî gerek li hevdû were wê rojê gerek bikaribe aliyê xwe baş aliyê hevalê xwe ya jî muxalifê xwe bikaribe derxîne pêş û netewayîtî ew e kekê Cemal Belê gelekî spas be û tu dijminatiya vayî şabekê tê çawa netewebî Belê gelekî spas birêz Şerefxan Zîrî nivîskar û şirovekarê siyasî goş stûdyoya me Diyarbekirê tu li gel me. gelek spas ji bo te jî ji bo bînera jî û serkeftin ji bo we. Temaşevanên hêja bi vî awayê em hatin dawiya bernameya îro ya basî roj heta bernameyek din a basî roj her şad û